لا يخفى على أحد أهمية المعارضة. گرنگیا پێشانگەهان لەسەر کەسی نەڤەشارتیە پێشانگە خاڵا یەکەما هێناردەکردنێنە و بێگومان پیشەسازی بەیەی هێناردەکردنێ تواتەیە وێ نینە. ئەم ji destpêka rizgarkirinê heta îro bi tundiyê li ser mijara pêşangeyên naxweyî û dervesekirîn û me ji destpêkê ve giringiyekê gelek mezin dawan. Ji pêşangeha navdewletî ya Şamê heta pêşangehên pisporî yên wekî pêşangeha Bildiks, pêşangeha Fût û pêşangehên din ên ku bi rastî jî xala destpêkê ya henaردەkirinê ne. Helbet me îro bi saya Xwedê belavbûneke mezin a kompanyayên Sûriyê û kargehên navxweyî yên Sûriyê dît. Pêşesaziyên xwarinê yên Sûriyê di asta cîhanê de navdar in û navekî wan ê cîhanî heye û ji bo zêdetirî heftê welatên cîhanê tên henairdekirin. Ji ber vê yekê pêwîstiya van pêşesaziyên xwarinê bi piştgirî pêşangeh û navdarbûneke zêdetir heye. Sûriye piştî rizgarkirinê bi saya Xwedayê mezin di mijara henardekirina xwarinê de vegeriya ser cihê xwe yê stratejîk li ser nexşeya navdewletî. û ev yek jî înşallah dê piştgiriyê bide henardekirina ji bo welatên din. Bêguman me her wiha beşdariya çendîn kompanyayan, çi erebî çi heremî di vê pêşangehê de dît û ev yek giringiya vê pêşangehê nîşan dide înşallah em ê di Food Expo û pêşangehên din. Ên pisporî de ku piştgiriya berhemên navxweyî dikin berdewam bin. İnşallah em îro dibêjin ku pîşesaziya Sûriyê lingê xwe avêtiye ser rêya rast. Niha me qorixkarî rakir helbet biryanameya dawî derbarê bacên gumrukî ku bi giştî ji bo piştgiriya pîşesaziyê bû derket. Tê de bilindkirina bacê li ser berhemên amade û kêmkirina bacê li ser kelûpelên xam hebû. Her wiha me ji bo hevrikiya derve bihayên kelûpelên xam kêm kirin. Niha înşallah projeya me ya ketina demkî ya kelûpelên xam heye. Ango kelûpel ji bo ku li hundir were çêkirin tê hundir û paşê bi bacên sifir an kêm ber bi derve tê henairdekirin. An jî bacên wê di dema henairdekirinê de tên vegerandin. Niha pîşesaz rehet e, ti dewriyeyên gomrukê nakevin ser, ti bendên kontrolê nînin, ji ber vê yekê pîşesaz kar dike. Pîşesazê Sûriyê pêwîstiya wî bi amadekirina jîngeheke adil û hevrîkiyekê paqij li nafa heye. Da ku dest pê bike, înşallah axilê pîşesazê Sûriyeyê afirîner lingê xwe avêtiye ser rêya rast û înşallah bi îzna Xwedê ber bi cîhanê vedê biçe. Biryanameya 2608 bi dawî bû. Ango rênimayên cîbicîkirinê bi dawî bûn û di demek nêz de înşallah weke biryanameyekê komarî dê derkeve. Vê mijarê Birêzwezîrê Rêveberiya Xwecihî û Jîngehê Jiyanî bû ziman, helbet ev daxuyanî girêdayî Wezareta Rêveberiya Xwecihî ye. Lê em di Wezareta Pîşesaziyê de endamê Komîteya Sererastkirina vê daxuyaniyê ne û înşallah em gihîştin dawî û ew ê derkeve. û înşallah tê de xêreke mezin ji bo pîşesazan heye. إن شاء الله.